Bi dehan berhemên hunerî yên avantgardê yên Ukraynayê yê di sedsala bîstan li Mozexaneya Neteweyî ya Thyssen-Bornemisza li Spanya têne nimayişkirin. Tabloyê di cavê bahozê de yên nûxwezayî di navbera sala 1900an heya 1903an de li Ukrayna yekem car e ku hunerek wiha mezin û binirx ji Ukraynayê derdikeve. Rewşa ku li jêr sêbera wê pêk hatiye, karekî mezin yê nakokiya rewşenbîriyê ye. 51 ji wan berheman ji Muzexaneya Ukraynayê hatine, ev ê gelek giring e ji bo me û parastina mirata me ku me şiya wan berheman ji deverên şer tê de derbixin û niha li cihekî amînin di baştirîn muzexaneya cîhanî hilawestîne da ku xelk bên û berê xwe bidine, ev ê projeyê giring bû bo parastina van tabloyan û tiştê girîngtir ev bû ku çand û hunera Ukraynayî bi temeşewanên navneteweyî re parve bikin. Thyssen Bornemisza keça wî karsazê rehmetî ye ku li Holanda ji dayik bûye û binemayê berhemên wan li Medrîtê pêk hatine, dema li sala 1992 ê hate vekirin. Piştî Rûsya hêriş kire ser cîranê xwe Ukrayna, wê û hevalên xwe bîrokeya xwe îna gorê. Me xwest ku em wek parazvanên van hunerên taybet û bê hempa tev bigerin, lê hevdem nirxa mîrata Ukrayna jî pîroz bikin ku di van deh salên dawî de Rûsyayê dest daniye ser û bi tevahî hatiye jibîrkirin. Merema sereke bo bersîngirtina gotina Rûsyayê bû ku dibêjit Ukrayna her nîne û rastiya van berheman yên Rûsyayê ne. Pêşengehên hunerî yên navneteweyî yên bi şêweyekî yasayî tên lidarxistin çend salan vedikêşit heta bêne rêkxistin. Rast e ku hemî xebatkarên Muzexana Ukraynayê ji bo parastina mîrata hunerî ya Ukraynayê pir bi xem in. Lê tiştê ku li herêmên dagîrkirî de diqewime ew e ku muzexane têne talankirin. Ji bo nimûne Muzexana Xerson. Mixabin ev e rewşeka pir xirab e. Ev e jî bi xêr û bereketa Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky di van çend meha de pêk hat. Gehandina van tabloyan bo Medrîdê ku 3500 kîlometran dûr e, naveroka wan li ser serhatiyên şerî ne. Di meha Nîsanê de dê vê nimayişgehê bibine bajarê Koln ya Elmanya, li wêrê heta meha Eylûnê wê bêne nimayişkirin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.